Belê temaşevanên hêjan ha ez ê biçim Qamişlo li gel Mamoste Hesen Remzî endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya niha li gel min e dema te baş be Mamoste Hesen. Dema te baş be. Mamoste ev hefteyek derbas dibe li ser girtina serkird û endamên partiya we Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ji aliyê çekdarên PYDê ve zanyariyên we li ser wan çi hene li kwî derê ne rewşa wan ha çawa ye? Bi rastî piştî ayîna cenazê şehîdê me şehîdê ku hatî şehîdkirin li li cihê diroyê tîrora de nemaze diroyê DAIŞ de di operasyona ku hatî ji bo rizgarkirina Mûsilê bi rastî anîna ayîna şehîdê me bi navê Şehîd Hebîb û PYD û layîngirê wê ne bûne rêgir li pêşiya şehîdê me û gelek astengî li pêşiya miletê me û hevalê me girtin û di serê wan de gelek serkirde û heval û layîngirê partiya me û hevalên Encûmena Niştîmanî Kurdî li ser destê wan hatine girtin. Ev kiryarê wiha cihê şermezariyê ne li ba me ji ber ku nakevine bin berjewendiya miletê Kurd de em wekû miletê Kurd tu mefayê jê nagirin. Îro roj. Kesên weke rêzdar hevalê me hêja Mihemed Smaîl, kargêrê Mekteba Siyasî û her wiha Neşat Zaza, endamê Mekteba Siyasî û hevalê me Mamosta Nafih, endamê Komîteya Navendî û hevalê me Ebdulkerîm Hacî, ew jî endamê Komîteya Navendî û gelek hevalê me yê rewişkar û gelek ji rêz û hevalê me û layîngirê partî û hevalê Encûmena Niştîmanî îro girtîne. Di gelek girtîgehê PYD'ê de ev ne cihê şermezariyê ye. Yê herî guncaw ew e ku îro ev kesên siyasetmedar îro karibin bi rola xwe rabin, nemaze piştî êrîşa rijêma Sûrî li ser bajarê Hesekê û li encamê de gelek kesên sivîl ji pîr û jine, ji kesên ji xort û keçe, ji zaroke, Li hatine şehîdkirin li ser destê rijêma Sûrî. Ev cihê şermezariyê ye. Yê herî munasib ew e îro ev kesên siyasetmedar werine berdan û ev karibin bi hevdu re siyasetekê bimeşînin ji bo yekrêzî û yekîtiya navbera mala Kurdî ev karin bi hevdu re distê xwe di destê hev de ji bo ev karibin doza miletê Kurd, mafê miletê Kurd bikine bigihine qonaxeke aram û em bi hevdu re karibin jiyaneke xweş û aram pêk bînin. Ev kiryarê ku îro PYD dike di derheqê siyasetmedarê miletê Kurd de dinebaze serkirde û endamê Partî Demokratî Kurdistanê Sûriye ev di nacihê şermezariyê ne, ev e nakevin bin xizmeta miletê Kurd de. Ya herî munasib ew e ku îro îro berî sibe were rizgarkirin û îro em dikarin me bi hevdu re ser mêza guftûgoyê em bi hevdu re danûstandinê bikin ji bo me Pêşerojeke aram ji miletê Kurd li Sûriye. Baş e mamoste Hesen yanî ev hefteyek derbas dibe li ser girtina endamên partiya we. Yanî hûn nizanin niha rewşa wan çawa ye di zindanê de, di kîjan zindanê de ne, li kîjan deverê ne? Li gor berê heta îro bi rastî PYD yan jî hêzên ser PYD'ê ve nahêlin ku em herin girtiyên xwe di girtîgehê wan de bibînin. Tenê li gor agahiya hatine girtin beşek ji wan nemaze hevalên me yê serkirde li bajarê Rimêlan hatine girtin çend rojan wê dê man piştre ew anîn anîn radestî girtîgeha Çirkînê li bajarê Qamişlo kirin, ji bilî vê ne ev tiştekî nizanin. Şer ser rewşa we ya tenduristî, çawa jiyana xwe derbas dikin, çawa di girtîgehê de rewşa we çi ye, bi rastî em nizanin. Heta li îro PYD nahêlê ku em karibin li ser rewşa wan a, wedayê wan, çarenûsa we çi ye, em nahêlin em bigihîne we, em ser we tiştekî bizanibin. Ev kiryarê hinê bi rastî di cihê şermezariyê şermekî herî mezin e. Ev karekî gelekî gelekî li cem me em dibîn erzan e ku îro PYD der heqî miletê Kurd de, der heqî Partî Demokratî Kurdistan de dike îro hevalê me û serkirdeyê partiya me û dema ku wextê pişt pişt dîware de wextê zîndanê de. Ji ber ku Partiya Demokratî Kurdistanê Sûriya partiya herî hat naskirin nav miletê Kurd de ya ku hatiye damezrandin ji 57 heta li îro ji hatiye ji bo pêkanîn û hebûna miletê Kurd Sûriya de bi çawa ev kesê xebatker ev kesê têkoşer in îro wa dikine di hepsa de wa heke êşkence dikin û heke çi bi wetayê we ye bi rastî em nizanin lê. Madem pişt dîwara ne li cem a cihê şermezariyê ye, ev ne nayê wê wextê ku ev kes werne girtin û kes bi pişt dîwara bin werne girtin ser destê partî xwe dibîne îro karekî kurdî dike. Belê, gelek spas ji bo mamoste Hesen Remzî, endamê Komîta Navendî ya PDKS'ê. Tu ji Qamişlo bi awayekî zindî li gel me bû gelek spas.